Roja we bi xêr bê, hûn tim di xêr û xweşiyê de bin. Li xwardinê me xwardinek xweş e û ez dixwazim hûn gî wê xwardinê biceribîn. Ev kundirê qişê ye û heşwê gêndî jî riz e û goşt e û bezêle û gêzer e. Berî giyo me kundir pok kir ji dendiko û ji wê tiştî nerm ê îçi do me rind pok kir bi bêtonî û em ê noko 800 gram goşt em ê bitirsînin. Û noka em ê kevçîk çayê xwe yê têknê û nîv kevçî çayê qerebîber û nîv kevçî çayê bihar. Û em ê rind bi hev re tev din. Û noko em ê wekî litrek ovê kelî yo di kosenîz ê mezin em ê berdin ser goşt. Manê em kipê bikelînin. Em ê noko ser dê bibigirin û jî nîv saetê gerek bikelê dîsa em ê sekin goştî me keliyê lêno piştî nîv saetê. Û hino em ê bi kêf çi xwe bikin, goştê xwe em ê sekin biyê lêno biye, em ê noko êr dibin to bikujin û tiştî din hazir bikin. Û noko di kose riz li cem e hene, em ê têkin cîk fere, manê em pok bişûn, ew bi qosir nîv kîlo ye. Em ê çend coro pok bi avê sor bişûn. Û me avê poşiyê ser re rijand. Noka em ê di birûşkê de bi qosir kosê rizê avê kelê em ê têkinê. Hûn karin avê sor jî têkinê û heta di kelê hûn bisebirin. Du kose avê kelê em ê têkin birûşê û me kevçîk gêrmiyê xwe yê kirê. Û noka em ê rizê têkin no. Em ê hino çîçkê rizê xwe dixure bikin di birûşê de. Û em ê wek çor kevçe zêtê zeytûna têkinê û dixwazin rûn têkinê û zêtê jî bi kêfî we ye û zêde dikin kêm dikin. Her kes çi hez dike û em ê 20 deqo li ser orkî pir yewş bêlin û rizê me ano kelî piştî 20 deqo. Û ko em ê wê guştî kelindî hûn tev rizê kin. Û rib kîlo bezêlê kelindî û rib kîlo gêzerê kelindî û hûrkirî. Û kevçîk çûçik xwe û nîv kevçe çûçik dîsa qerebîber û bihar. Heva bes manê bezêla û gêzerovo ê din me kiriyê berê xwe yê gutişt. Û em ê tev din bila rind gutişte vev dibibe. Û piştî me tiştê xwe gîte vev dikir, noke em ê bûşkin nav kundirê qişê. Û em ê neko ser dêvê wana bigirin. Piştî me tije kir. Û em kê vê kundirekî di nav pelkê elemînyo kin û dûr çêrme rind bigirin. Û em ê têkin legonê firnê û di firnê kin wek saetekê em ê êr jûr û jêr bivêxin. Heva piştî saetekê kundir rind bî û zoti tiştî îçî jî berê bîye. Yanî menzarê gendî jî pir şêrîn e û bi xwe tehmê xwe jî xweş e. Yanî bi kêf çi çîçik ji wê rizê û çîçik kundir vê re me re dixwe tehmê xwe pir xweş e. Û min kêlekê rojî fetûş çêkir û mirîşk û patata û xudra daro di sînê de min çêkiriye. Û saeta we xweş û tim bimînin di xêr û xweşiyê de. Û ku ev vîdeo eciband ji me re like çêkin û îştîrak çêkin û ceres jî tefîl kin manê vîdeoyê min ecergî werin cem we.